Gote Mîr Silêm Mîr Ahmed de got kurê Silêmîn got wellahî got mala min de nasekine got. Qey sibê tu ji ortê herî rabe bibe malxê mala min. Kir nekir tu çare nedî got tê bikujî tê çawa qîzî ez mîrek im navê min re caîz nîne. Ma mecbûr got les ez ê tême ber golikê xelatê bira here were serê kevir kuçika. Serê wî li kevir kuçika keve heta dikeve eş dibe. Qoma xistiye ber golikê xelatê çikanê ji xwe re hera ka ewa keçelokê hanê ji xwe re çi dibêje. Dega here. Here keçelokê Silêmê Êtîmê ber destê apê û bojê Ji sivê heyanê warê kirasekî qutî şiley li ser çokê Gelê min a diçêrîne golikê xilatê Êvarê tê xwe nayê bê ku tê binê şikevê Le nanê ya taxê xwe dirêj digel koxê tendurê razê heyanî sivê lo. Axde bi dewra gelê biraya me ji bisyan dara ji sibê heyanê varê wele ji kesî ra nagre bextan qerara lo. Wele Ke celagê sirê wê Roje ji rojê xaliqê alemê Rebî tu werî lê rehmê Eva belengaza bûye sêvî hevalê çolê Ji sibê heya êvarê disekine ber tavî teyrokê der meharê Êvarê golik jor de anîne navê êlê lo. Herê bira bala xwe dayê zarê êlê tobûne ji xwe re lê dixin li holê. Bêlo me ve kêfa vî zarokê hatî ewî çomayek cîlanê lê dabû li holê. Holayê peka kete cêrê pîrê ke cêrê pîrêj ke cêrê ava jor de rijî hate erdê. Evê kopekê go êtîma êtîmê kulê ez heme ca pê te bira te kuje rahê te variqe ji dilê. Teşê ra cêrê mişkê ra dê bira te xilas ke ji dilê. Kesê zariya çû pêşê got pîrê maniye pêşiya te kilamê xwe dê tu bidî xatirê xwe dê pêxemberê xwe dê wî. Êja şiketê min ev e capê amacê wele yê min kuje rihê min farixin ji dinê. Ez ê heqê golika tok bime te de ji xwe re cêrekê bisîne pê here avê lo. Gawa ke celogê silêvê dike nake pîrê nayê rê Evê kopekê caldav û kopê û amojna û rabûne hedetê Keçela xwe telandê li kuçê siderê têne xwe da pê wî soxariye me da mêrê mêrê amojna wî soxariye bi wadê Gogava keçela êvarê were vê derê mê bi kujî rahê farqê ji derê çika çira cêrê deşke sadiyê bela taniye derê malê. Keçe rojê derê qêriya got pîrê dilê min dibe berg di bera xwe bibînî ji Xwedê tu çi ji min dixwazî ji min sêriyê Xwedê Eva keçe roka berê xwe da û perê êlê dêna xwe dayê dixwîne azana melê mexrebê zarê êlê tema tobûne ketine kapê qumarê leyîskê xwe da û kuçê serdeyê nav zarokan re guhê xwe dide leyîskê dibê heta min lêxe fecira sibê ez ê berê xwe me etegê sibhanî Dêra xwe de êtîmê pêrê li nava zarava ketiye ku bê qumarê gava dêra xwe dide keçelokê Silêvê. Awira dide vî kurkî fenalî topê zor elo paşa qurmişkê bircê kela Mûsilê jorda bîne xwarê. Dibê law belkî tu bera xwe bibînî ji Xwedê te çij min xêr e vê derê law bira feca lê xezê bi me hêvayê rewarê çolê. Kurê pîrê radibe hicû dike ser çavê keçelo gesilê ve va bê hendix destê xwe davêje guhê kurê pîrê radike ji kokelo. Bi wele evî kevir ku çi li min nakin sitariyê min teze bela xwe dî destê pîrê. Ewa kurika rabû nîvê şevê re berê xwe dabû sebelekê berfê berê xwe dabû etegê Subhaniyê. Xweda xwedayê heqê padşahê rehmê xwedayê hejdeh heza ala me daim ke çeloka te rehmê la. Keçera xwe dirêjkiriye li ser belekê berfê berbinda çokekê di hala digihîje se or mixê ji qudreta Xwedê Xwedanê ser avîtiye tu bê henî raza nava orxanê doşekê kuştiye jê dişermê wî ye. Êja tu bala xwe bide bira keçelom sekine le tegê Subhanê bi çêre fenanî kovî heywanî serî çê bîya hevalê rewarê çolê bi şevê dimîne sebelekê berfê bi rojê dikeve serê rê û dirba ji rivana şivan govana disîne ji xwe re ya ceka xwe danê rojê lo. Ax da min dewran. Gelê bira yan ji bi siyardara sibê heyanê verê wele ji kesî re nayre berxan qeraran. Wilarê Keçera heftê tema dibe roja heşta xwe dirêjkiye sebeleke berfê ketiye xwedara xewê. Evê şevê Hezretî Xizir tê xewnê dibe yar û navê te ne Keçelok e navê te Sî Ahmedê Silê. Miştere aniye li holê qedrê ji xeybê serê setîr kewş xûnê baş pelewanî li dinê kezî pişta te dane tine li dinê. Ji kesî re nebêje belê erê hezda xwe bike ji kovî heywanî serî çê. Emrê te 35 sal e li dinê tê siwar bî demirqule heywanî sirê lo. Hetanî sibê sê cara Hezretî Xizir tê xewnê vecin qera dibe ji xewê lê dixe fecara sibê. Destê xwe li kêleka xwe digerîne destê wî dikeve qebza li holî qetê radike dêra xwe dê serê sedî ka wî ji xûnê hatiye ji xeybê. Ê radibe destê xwe davêje duriyê şîlyanê destê xwe davêje radike ji kokê ji qudreta Xwedê. Dibe Xweda Xweda heqê padşahê rehmê çatil me hatî rehmê. Ewena dora apê wî, apê wî cemaet top kir, şivan gavana rêjbera jê re got, got keçelo bîye arîşe bê ketiye etegê Subhaniyê dibê kesî bernade. Evî got bi Xwedê kim ez ez ê îşev meclisa xwe top kim kê here keçelo ji min re bîne were ez bikujim, di dinyayê de çi kiribe ez ê xilas kim. Li defa hewarê de bi tûnê êla xwe top kiriye de ka ha ji êla xwe re çi dibêje. Dibe here Here cemaetê dilê min dibe Kê rej min re bîne ke celogê sirê vê ez bikuje rihê wî farikim ji dinê wî. Ewî mêr kuştî me ez ê reyînayî bidim malê dinê qîza wî bi xwe dêkin dergîsiyayî di mala bavê de bejêra bikundin devê de wa dê zinê mozîqê çêjmê bixwaze ez ê bidimê bira ji min re bînî ke celogê sirê vê la. Wilarê. Temamê cemaetê serê xwe berjê kir bikene duşincê ku em ê herê bînî keçeloke silê vê tê restê xwe de gunê wî sêviyê Xwedê. Belkî eva mîr bibîne bela xwe ji Xwedê lawelem nanî keçeloke silê vê. Di wê civatê de heye Ahmedo bi Xwedê kir bi daîma xizmetkarê nava malê. Got mîrê me sibê tînim keçeloke silê vê tibkujê rihê îvarikê ji dinê. Îsale hesale dergîsiya min maye di mala bavê. Feqet hêj min re sibê bi kudî devê dawa dizinê mozî xêlo. Wilarê Zarê li nava civatê revîne cem dergîsê Ahmedo got porkurê dilê me dimeş te ra mizgînî mizgînya xêrê. Ahmedo sivê tîne kecelogê silê vê mîrê bikuje rihê farike ji dilê yê sivê ji te ra bikute devê dewa dizdinê mozî xêlo. Erê min got keçikê ew ê şevê xewneke heyalî fecera sibê sibê zû cêrê xwe da û pêşiyê çû sekaniyê. Dêra xwe da Ahmedo sora li sûçê avê ji wê de tê got Ahmedo dilê min ji te re dibê sercarî dibê ji te re oxir nebe tê erî kê derê sêbî sala kurê birê kerê lo. Ahmedo gelê Keçikê qîza kurê birê kerê tu çi rat min ra dibêjî wê bedoxiriyê tu nizanî ez ê herî bînî keçelo gesilê vê Mîr Ahmedê bi kuje rihê varika ji dinê sibe vî çavên min te ra dikute devê dewa dest dinê mozî xêlo Keçikê galo Ahmeda wedeniyeta Xwedê gava tu bînî keçelo de tu carî te ra nakim vê mirazê hanê. Lawa nexestiyê min da gunê û sêvê xwe de ez ê hefsalê dinê mala bavê xwe belxemî çîn bona te dawatê. Law belkê tu bala xwe bibînê ji Xwedê Xwedayê rehmê padşahê heqê belkê Ahmeda bala xwe bibîne paşê poşma se min da bizire bê lo. Wile Ahmeda Penya dest û çavê berê xwe da wetekê Subhaniyê dêra xwe dide keçel otarê bi xwe dek qijkekê dixuye sebeleka berfê wî Go herê keçelo go dilê min dibê lew sercarî dibê ecele peya be jor da were vê derê Ez ê te ve me ve destê apê amojê bira te kujê rihê te farike ji dilê sibe vî şevê min avê ku dil de vê dawa dest dinê mozî xêlo. Min dêsya me galo Ahmedo lawa dilê min dibê maniye pêşiya te dîreka dînê Mihemed Qur'an e li dinê. Lawa min hebe bira bê min e kuje rihê malê ne gel dinê ez sêwî me lawa ji bo Xwedê tu çi dixwazî belkî tu bela xwe bibînî ji Xwedê. Ayê de min devran gelê bira yanî ji bisiyada sibê heyalê vaş kesî ra nare bertanı qeraran. Ax devrala devrala demirala. Ahmedo got bira ez da Xwedê bes ku me wê derê ez te dêla sûçî ve girêdim heta nava xelatê qewatê me kî dijme te were lo tu dêla xwe bidê hela ji min re çi dibêje. Got wisa got pîkoro nego min xewn dît Hezretî Xizir got te xewna min eva çi ye li pişta min. Got ne mêja destê xwe avîte durê şîlanê min ji binî ve rakir ka hela ji Ahmedo re çi dibêje. Gadela. Ahmed ala dilê min dibê Sevî sala kurê mirê kerê Tu li rarî sirra zozanê eqbal min daye sura subhaniyê Guhê min kerbûne dengê te nayê min de were vê derê Êja şij min ra dibêjin de cavê siwalê lo. Gawa Ahmed û Ata Êrzê edetê xezebê perî da sûcê avê nêzdî bû keçel weke silêvê. Siyamedê kire gazî got kurê birê kerê tu nizanî law ne keçelok in navê min Siyamedê silê qetît kêmêrê kulê. Başpela wanê li dilê pişta min awalî qedê hatiye ji xêbê serê sêdîr kawîş xûnê. Kesê pişta min dayne ti neye li dinê ez ê siwar min demir qula heywanî surê. Gava çomaxe ke datîne Ehmed û heparxanê dişkêne jora tîne erdê. Wele divê min ê tu kuştayê tu dayê xatirê wê kevnê. pişta sûçî girê da, got qîzik nehata pêşiya te ser avê negota min ê tu kuşta. De jî here te ça dîtiye wisa ji min re bêje. Ser pişta ez pê girê da qîzik ser avê naçe dibê ez ê bisekinim. Hetanî ku ew hate vê derê ew bîne jî ez ê xilas kim belkî aza ku ji bo Xwedê. Evî kurê kerê bi here çawa ku ez keçelo. Sekinî dêna xwe di sûçî tê merive sekine him dibê welahî ewî Siyahmed girê da ser piştê ew para maye dibê heta were ez ê berdim bira xilas bere. Nêzîk bû dêna çavê weke çavê rûviya dibû wisa va Ahmedo. Kala ji Ahmedo re çi dibêje Hecî Efendî. Niha dengbêjê vî welatî yê bandê de dînemîşkên ku li wan xweş nehat, ku li gûca wan zor bû, gunê piştî bavê min bira wana cem min. Ku ew niha bêjin ez dinya dengbêjî na pêzevenga şeqlûbexlû dibêjin, nexwazim keremê oxçiyan. Dibê wexta ku wisa tê deja qîzê kala jê re çi bije. Dibê Xweda xwedayê heqê padşa padşayê rehmê te ça qebûl kiriye niyaza min kevnê Ahmeda te çi gerçi sekice ji min re bêlo Ahmeda golê Keçikê nazikê dilê min divê min qurbanê wele keçelo ne keçelo kê vê derê bîye qetî kê mêrê kulê navê xwe daniye Siyamedê Silê baş pelewane li dilê pişta wî lawalê qedê hatiye ji xeybê serê serdî kawîş xûnê li çiyarê demir qula heywanî sirê sivê devê can mîr digey mîr dikuje wele dibe mîrê xelatê la. Wata mîr jî sekinye, demekî dibê wê Ahmedo hat ez ê Silêmî bikujim keçelok. Wata ku keçelok Ahmedo nêzîk dibe dibêje qîzkê dibê porkurê qet darek te neaniye tu pê min kutî. Wele dibê min ji te re darek xecî kiriye hawa alçenga min de. Dibê çika wî darî bide min de. Dide destê xwe de dibê mîrê were pêşan bira mîr dayika min e çika bi ser cava mîrî de. Wata mîr berpê tê. Kuro dibê Ahmedo kanê keçelok kuro ev çi ye? Ew vişka stûyê mîr de datînê. Mîr teese sê texla diçe dibê ka mîr re çi dibêje. Herê mîra dilê min dibê Kurê birê kerê ji xwe re halekê bibîne bike karê revê Wele kecelo ne kecelo ke vê derê bîye qitît ke mêrê kulê siyamedê silê siyarê devir qule heywanî surê. Li pişta wî li holê qedê hatiye ji xeybê serê sedîka wî ji xeybê. Li destê wî çomaxê zebaniyê cehlemê çomaxek li min da hepaxarê min şikestine halê min tine li vê derê sivê te dikuje dibe mîrê vê derê lo. Mîr hema Ahmedo hişta girêdayî revî cem cinkê got porê te kur be ka em çav ka halek ji min re bî. Çavûş te hey mala te xirab e dibê wellahî Siyame sibê mişt kuje te îşt kuje qîza kurê kerê tu were Ahmedo dibêje serê min mezin ye dêja tê çav kî dibê zû karê min bike dibê ez ê xerc mîra berê xercê salê top dikirin Hecî Efendî. Divê ez ê xercê salê to bikim. Ez ê yeceka xwe hazir kim, ez ê em ê şevekî birevin. Ew ê hebûn ê ku em çûn. Kes nizan ku de çûn. Eva radibe sed deveyî bi sed siyarî ve hildide, berê xwe dide Sarosiyê dikeve, Elcewazê pê de tê dibê ez ê werim Sarosiyê re. Feqet dibêje deveçiyê xwe dibê em riya ku here em wê rê nayê. Siyahmedê were pêşiya me me bikuje. Em ê riya xwe tu dews kin. Siyahmed jî di şevan gavana dipirse dibê hûn nizanin apê min çi êşî dike. Dibê wela apê te çûye xercê salê. Dibê kê derê çû. Dibê kete Elcewazê Sarûsiyê re elo Filistanê re çû tema dibê ew ê di Sarûsiyê re were. Bira û dayika min e demekî ew ê du dews ke. Ne Siyahmed im. Seriya wî xwe dirêj kiriye emrê îlahî em bona bandî zû bêjin dêna xwe dayê xingexinga bazirganê berê de zengil xistine siyana Hecî Efendî stûyê deva dev serket dayiya xwe li orta rê dirêj kiriye yan tanî telmekî xwe dirêj kiriye orta rê girtiye. Walî zinara walî zinara devey kura derbas be. Deve kolîmîş bû seyî saat têna xwe di rawalekî xwe dirêj kiriye di pirçê de biya kerçekî kale jê re çi dibêje. Di mêla Herê lawa dilê min dibê. Tu rewanî rewan vê derê tu. heywan çi dixwazî bixwaze li vê derê xwe del pêşiya bazirganê mîrê min Ahmed vê derê wele mîrê wele te kuje rihê te farike ji dinê. Siyame digala Seysa dilê min dibe sercarî dibe nexestiye min de gunê xwe sêwiyê xwe dê leho Çavê çal û çocixê derê ew dibêre bêje mîda bira nesekine were vê derê Bê Siyame gotiye bira lokê bêjê bide min da bac û xeraca rê lo. Erê bira gava seyîzê min e cemî de got mîra dilê min dibê were guhê xwe bide Siyamedê Silê çi dibê? Kuro got ere bêje de qese diguza di sivedê xwe dê gava wan me wê derê ez ey bawê me nava na li mizbarê demirqulê heywanî surê. Leho bira xwe de bêje baziganê min de diye nakujim ez ê aza kij boyê xwe dê. Wile Gava baziga başî vê gotina hanê dibêje Siyamedê Silê Siyamed bê bêje ha pê bide bira aciz nebe. Min loke xasiye zaf e qese dike navê xwe dê nîvî bazigayê bide bide paşê nîvî dirê pere bide bi xêra bavê xwe axre dilo. Erê bira gava seyzivirî gote mî deviye kanê mîratê hêrsê hedetê xezebê wî. Siyarî aja de siya siyamedê silê siyamed silê rabû erdê ya Allah ya Xwedê divê. Çamaxeke datîne pê xwe de hêdîka bejê dike sepişta demirqula heywanî surê datîne erdê bazdide sepiştê davêje nava na li bizmarê demirqula heywanî surê Kwera dibe gelî bazinga başî ro êşega paşê berê bira mojna bide xêra bê min axre dil. Ayde min dewran yani neve ziyadara sivê heyalê mereş kesî ra nexre bertanı qirara Wisa got tîqetîqa efendi şivan xulam şivan gavana got heyra wele min axitiye helal be ji te re. Wilo evî kurê kerê got hema têr têr nan neda min. Evî hanê merd e em ê bibine seyîsê pê re kêf kin. Kete pêşiya bazirgan got heyran got. Êdî ez hevalê rawerê çolê nînim îdare nabe. Divê ez ê xwe berme deşta Xinûsê Vartoyê Cebarçûnê ji xwe re xwe berme cîkê de. Xanekî ji xwe re elde bikim bime mîrê xanekî çika Xwedê ça dike Xwedê bela xwe bide wele noç meste şûna wî jî dî fayde nake qarşî xelqê. Dibên gotinê gotinca Hecî Efendî ku ne ez tê şehîdî me berzê dibe leterê leterê hel cem e li xana leterê eva salê pizma mê weş tê de hene. Dibê wexta diçe xana leterê wî çaxî mîrê xana leterê navî Kel Ahmed ye kurê Îmamê Xinûsê ye danzdeh bira bûne her danzdeh bira herêkî mîrê xanekî bûye. Eva biranê wayî mezin e li xana leterê bûye. Wata Mîr Ahmed dibîne dibêje van da kur û dibê binê xwe binê Sîahmedê Silê bîye mêvanê me. Îtîmekî dînî harê wisa merd e ku nayê hesabê. Jê re zêde ezet îkramê bikin ew ê sibê baxşiyeke giran bide we. Eva jê re ezet îkramê pir dikin ew jî ji îkrama wana şerm dike sibe rem de dibê neyse em rabin lê her xêra me li min tune. Wata ku siyar dun behsa bacê nake. Wata ku yê bi rê keve xatirê xwe bixwaze, xulam dibêjine Kela Ahmed dibê heyran te got mervekî merd e. Ka ne xercê salê da, elo yê xanê da, ne borcê me da, ne baxşîşa me da, kevçokî nebû. Kuro dê bise ez jê re bêjim. Ka hela jê re Ahmed Mîr Ahmed çi dibe? De eceleyî hatiye rebenê hêsîr. Dibê Siyame dala wa dilê min dime Mal xeraba lawa ji pêr vî çaxî ve tu bû mêvanê xanê bi Xwedê giştera dimîne hezret û îkramê Tu çira nadî me de xerc û barcê vê xanê la Siyame digala Kerame lawa dilê min dibe gava sfirarekim li çolê bi me her kurê bava bac û xeraca rê ez ê ça îdare bikim bigerem li dilê. Kala me divê siya me wala we dilê min dimê. Lawa teytimekî pêş beranî destê xwe davêje Soraniyê. Lê siya me lê dizbire çomaxekê datînê navtanî çomaxê zebaniyê cehnemê. Lê kela me car da tê edê davêje nava nal bizmarê demirqulê heywanî sirê divê kura wele teze danibûme mîrê vê xanê lo. Neka wesya me bû milê xana le terê. Xwe min re rêya bibînê rê bira were min xwe şorba sibê. Ez ê jê bikin siwala qoce feleke çika felek çira canik û camera disîne dê bavê dike êtîmê ber destê apê amojê wî ye. Apê ew dide dar kolkê tandûrê amojê dide mistê êja berdinê xwe noy dibe kûtê binê jî kevê. Dibe êvarê rewanê çolê etege Subhanellah. Hecî Efendî eva davika dotîne dibê çivîka bigre ez ê siwala felekê jê bikim. Çivîka digre, qû didê, ber digere coke azad dike ji bo Xwedê. Rêwiya li rê dizvirîne şorbexaneyê vekiriye dibê siwala felekê hey dibê te xirab e. Felek em çi zanin felek heye tine ye. Tu îşê Xwedê xeber dî. Eva caba hanê gihîşte Qerekê Tiranê salê kurê kurê Mistefa Begê Siyarê Qerebê Canê Şêl kela Xinûsê ye. Mîre got heyran ev çakî merivek e, ev çakî pehlewan e, ev ça îşê Xwedê xeber de. Evî camêrî rabû teng berê Qerebê Can şêdan, seyîsê xwe çadira xwe da got ew tuyan bigeze heme sewî. Ji min wî yekê ji felekê re dest dayîne deçka Xwedê te kê. Eva hat efende kete kela Milazgirê siwal kir xana Leterê li ku ye? Bi şevê re derkete pêşberî qesr qonaxê Sî Ahmed, çadira wî û efend û li dewsa devkê devik çivîkê wî aza kir, devik pirtî pirtî çadira xwe li dewsê vegirt, kuro got ez ê razim, sibê seyîsê û te çi pirsî rast xeber de. Ewa kete xewê de. Sî Ahmed sibê zû rabû mêja sibê fecera sibê têna xwe tê çadirek li dewsa devka wî vegirtine, çerxa çemelê mîla girdavê ser dizvire, zivirê hinde seyîsê kire got agirê kuleyê mala te min, ez ê felekê bi ku ji felek hatiye ser min, deja rabe ka felek çi ji min dixwaze. Ka hela Seyîdê çi ji hev re bêje her du. Seyîdê came gare la dilê min divê ser carî divê. Tu qasidî qasidê qal felekê ji min re bide felek hatiye çi dixwaze ji axayê min wê derê la. Seyzê qerogola Xişîna nezaro dilê min dibe wela tu yî serserî notanî axayê xwe li dinê. Law felekeyê qasidê Xwedê la şêwe tu ne ji felekê eva axa em jê re dibêjin qerekê tirarî salê. Siyarê qere bêcanê şê baş pelewan e li dilê kurê Mistefa Begê mîrê kela Xinûsê hatiye se axayê te da ceng û şerbê û herbê la. Seyseziya me got la dilê min dibe la axayê te bela xwe bibîne wele vê derê ji Xwedê. Qe nizana ji axayê min re dibêjî siya me lê silê siyarê te min qule heywanê surê li pişt ew lalê qetê hatiye ji xêvê serê setîka û ji xûnê. Baş bela wele li dinê kese dine pişta axayê min dayne li dinê wele ji kesî re nabêje belê erê la. Qurba eva zivirê hundir ji Sîahme re got. Sîahme got ho got me kî ewa qarşî min ça ku ez gul me çay bixwim dibê lesa û rehet ev felek nebe û qet. Got rabe meydana xûnê temîz kin. Efendimê xwe re bêjim. Çi jê re çêkirin şorbe yecek û çi bû ew çi xar ji qerû re şand. Qerû got mêvana jî xayî dike. Çi mervekî merd e jî got mêvana jî xayî dike. Aferim. Efendim dibê wexta ku temam bû seyîsa meydan hazir kir hespê herdê kişandin herd dekene meydanê. Qurba vana bi şûra li ser serê hevjimarî hetanî êvarê yekî zerin kişande yekî. Êvar bû êvar here nabeçê şeran in dibê Sîame got qer welat tu mêvanê min kuro got tu emniyeta te heye ez werim min sibê de ez tu li hev dixim werim em mala te bime em mêvanê te heyran got wellahî ez wê xizrî kim tu mêvanê min î were em herin. Dêna xwe dayê ezayê dîkramek ewsa jê re dike kuro dibê ev çakî merve. Ehemiyeta xwe min tîne. Ê ez jî ehemiyeta xwe pê bînim neynim ez nizanim. Dibê heft rojê wan temam bû wisa wî hesabî. Siyahme gote qerû got ez ê dest peyama em dest bavîne kemberê quwetê aha nabe me ruhê van heywanan neda em bistînin. Qerû got ez bêjime de ê bêje tirsiya. Siyahme jê re got hediya panzdeh erdê dest davîne kemberê quwetê dibê hev birin anî Siyahme di destê qerû de notanê zarokekî dişetî heqete jî wisane ya Rebî dibê ya Hizrê xizite gotem kes pişta te danayne. Evê min bavêje ka ez çi hate serê min, ça ku got ya Hezretî Xizir destê xwe avîte kemera qerûn di tanî erdê. Destê xwe avîte lahûlê qetlê, dibê qerûn suretê wî de sêsir hate xwarê ya ku qerûn çiş hate hate mala te bişewite ji bona kevçî xwe hey tu ji bona kevçî xwe digrî hey kulê te miro agirê kulê mala te keto ya û dibê rawe min tu aza kirî heyran dibê ez boy ji wê nagrî boy qûnê nagrîm ji boy azakirina te nagrîm. Ez we'deniyeta Xwedê kim lew kirametek te re heye, tu ewî derdê xwe ji min re nebêjî, ew zikê min de bû kil. Kuro tu destê min de weke çivîkeyî lew tu hebûyî, ka bêje te çi diye. Got rabe ez te birine birê hev de îşê te wê tangê tine. Her diya destê biratiyê dane hev de, qerûsî ame zivirîne xanê de. Hecî efendî mixdarekî wana di wir de derbas û seyr. Ne ew behsa felekê dike ne qerû dike. Dake dinê Elî canî rabû kala ji qerû re çi dibêje.